دبیرەوەری و جەژناندا بە ئاوایەکی جیاواز دگەل ڕوژانên din rîdanên cuda peyda dibin. Di rûjanên salaniya 2017 da jî 14 rîdanên trombêlan peyda bûyne. Ku sedemê wan kesekî canê xwe dest daye û heftên din jî birîndar bûyne. Lêl ser astê rêveberiya polîsên Duhokê li gorî gotina wan çi rîdaneka bi wî awayî peyda nebûye ku cihê amaje pêkirinê bîtin. دەستپێکە شەڤە سەرێساڵێ حتا نەها ئەمشین بژین کوت توخیبێ 14 بویەرên هاتنۆ çûnê hatîne heldan ev ji lêkdan û wergerên lêdana kesapek lêdin li encamê van rîdana trafîkî mixabinî ve hatina salan wê zarokek bûye qurbanî û giyanê xwe ceze û dîsan jî heft kesî dî giranî birîndar bûne. بۆ شەڤە سەرێساڵێ پلانێکا مکۆم ji لای rêveberiya polîsên Parêzgeha Duhokê hatiye danan ev plana seda sed hate bicihînan û سنورê Parêzgeha Duhokê hemiyê çi rîdanên mezinên hejî gotinê nebûn anku sersal bi şêwekî baş û aram li ser serê Parêzgeha Duhokê pirêve çû. Dîsan di sê rojên salanî da 11 rîdanên sotinê peyda bûyne ji sedemên cuda bi awayekî ku bi ciyawaz digel sala borî rêja wan zêde bûyne. Lê digel da kujmê zerar û ziyanan kêm bûye. سێ ڕێدانەشوان پیارێن بچیکا بیە کوت ئەنجام دا هەر زارۆکێک سفکی بریندار بیە ڕێدانی دیژین شۆرتنکارە ببینە و هەندێک ژی بجۆرا جۆر بینە و جۆرا جۆر مە بەس هەندێک بدەست بینە و هەندێکی دژی ئەگەری ئێمالی ئەفریدانە پەیدا بینە. Di salanî dalgorî amaran hem rîdanên trafîkî kêm bûyne û hem jî rîdanên dizî û kuştinê nebûyne bi awayekî ku cihê behezkirinê bin û lê gorî daxuyaniyên rêveberiyên peywendîdar planên wan ji bo rojanên serê salê bi şêweyekî baş hatîne bicihînan. Dilşad Hîmû NRT Duhok.